Di daxuyaniyekî taybet de ji kêînên re, hevserokê Encûmena Zagonsaza Kantona Cezîrê Hekem Xelo ragihand guhevpeymana li dijî Daişê û hêzên navnetewî berpirsyarin di ber dagirkirina xaka Sûriyê ji aliyê dewleta Tirkiyê ve. Û em dibînin bêdengiyekî navnetewî li hember dagirkirina Tirkiyê heye, ev jî ev kesên ku îro em mutehalifin bi wan re ey ku destê wan aluziya Sûrî de berpirsyarin ji ber xeterên cedî dixuliqîne dagirkirina Tirkiyê li van herîmarê. Xelo da zanîn ku ew bigumanin ku ev bêdengiya aliyê navnetewî û rejîma Sûriyê li hemberî dagirkirina xaka vî welatî encama komployek yan peymanekî bi dewleta Tirkiyê re be. Em dihisin ku îtifaqekî navan hêzad heye û giştik ev bêdengî ne netîca yani pilanekî heye li ser vê herîma û îtifaqekî heye. Em dinarin ku belkî Helep miqabilî van herîma be. Ev li hember me weke rêveberiya xweser weke sîstema federalî ku em ava dikin weke gihandina Kobaniyê bi Efrînê re herîmên Rojavayê Kurdistanê bigihîn nav xeterîkî cedîd şekilîne. Em li hember sekin û dixwazin her kes berpirsyar be. Xelo eşkere kir ku ihtimaleke mezin heye Tirkiye derbasî babê bibe û eveya wê aloziya Sûriyê zêdetir bike û xeteriyê li ser projeya federaliya Rojava û Bakurê Sûriyê jî çêbike. Bi rastî ihtimaleke mezin heye ku Tirkiye derbasî babê jî bibe wê gavê jî bavêje, lê em dîsî dibêjin evaya wê aloziyê hîn xurttir bike, çareseriyê nîn bixwere û wê hîn kuştin û talanbûn û tamambarkirin wê li hember miletên Sûrî wê xurttir bike. Hevserokê Encûmena Zagonsaz a Kantona Cezîrê di daxuyaniya xwe de te'kîd kir ku ew ê bi hemû derfetên xwe li dijî dagirkirina axa Rojavayê Kurdistanê bisekinin û bang li aliyê û hêzên navnetewî kir ku li hemberî êrişên dewleta Tirkiyê li ser axa Sûriyayê bisekinin. Rêber Cezîrî KNN Amûdê.